Nêzîkbûna vê dawiyê ya rejêma Sûriyê û Tirkiyê bi taybetî jî ku weke ew lê behs dikin rêya çareseriyek dê hebe ji bo krîza Sûriyê mijara germ e. Ji ber hindê jî di nava civîna du roj ya PDKS'ê jî ev mijar hate behskirin û ew çareserî tê redkirin ji aliyê wan ve. Em zêdetir vê mijarê gel berêz Nûrî Birîm û endamê Komîta Navendî ya Parta Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê ku stûdyoyê digel me de bi behs bikin. Berêz Nûrî hîn gelek bi xêr hatin. Spas. Berê civîn çawa derbas bê civîna we û hîn ji ber çi yanê nizîkbîna Tirkiye û rejêmê temamî red dikin? Ne bi nisbet nêzîkbûna Tirkiye û Sûriya ême em her tim bêjin diyalog di navberê dewleta da bê, di navberê hizba da bê, navberê şexsa em wek hizb em hizbekî liberal demokrat in. Em bi diyalogê re ne, em ne bi şer re ne. Belam ev Doza Sûriyê yanî di sê qonaxa re derbas bû ji 2011. 2011 heta 12 xwepêşandan bûn, xelkê Sûriyê hemû dijî rejîma Be'es, rejîma Esed xwepêşandan kirin û xerîk bûn rejîmê birûxînin jî, belam. Nav xwe bê destekê derekî hebû. Tedexulê Îranê û tedexulê Rûsya hişt Îran rejîm ser lingê xwe carek din ew bû. Qonaxa siyê doza Sûriyê bû dozek nêvdewletî. Me kanîbû di riya opozisyona Sûriyê re wek Encûmena Niştimaniya Kurdî, wek PDKS serkêşiya Encûmena Niştimaniya Kurdî kirî, di nav opozisyona Sûrî de me kanî doza Kurdî bikira dozek nêvdewletî. Ser mêza nêvdewletî li Cinêfê 8 ger yanî 8 cara Cinêv, 8 Cinêv em lê beşdar bûn û me kanîbû bi lijnak destûrî, komîta destûrî çêbikira û yekem car di dîroka Kurdê Kurdistana Sûriyê de me kanîbû du endam serkirdeyetî ji PDKS'ê ji ENKS'ê di komîta destûrî yanê bû hêzik nêvdewletî û beryarek derket UN Serpereştiya wa Cinêfa Kongreyê Cinêf dikir, biryarek derket 2254 ji bo çareseriya siyasî ya bi giştî li Sûriya. Ewa bû bingehek bingehek nêvdewletî. Ême wek partî. Bî bingehek bes çi der encamê wê xuya bê ser. Ême wek Partî Demokratî Kurdistan em ne dijî guftûgoyê di dewletan e. Em dibêjin eger çareseriya doza Sûrî bibê bila di rêya nêvdewletî re. Belam Yanî hizra we nûke doza Sûriyê ji hindê master lê hatiye rejêm û Tirkiyê rê dikeve. Ne, mewzû qonaxê sisiyê ev dewletid îqlîmî herêmî zaîd Rûsya xwestin doza Sûriyê ji Cinêfê bînin Astana û Sûçî bikin ji ji yanî ji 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 me ji ewik nêvde hestik nêvdewletî bînin bikin hestik herêmî hestik îqlîmî yanî Tirkiye û Îran Serpereştê Rûsya gotin em xwediyê, em cîran in û em xwediyê va erdê ne û em împeratoriyatin kevn in û ji Cinêfê ji roja doza Kurd doza Sûriya ji Cinêfê hatî Sûçî, hatî Estana tewerek din dest pê kir navê tewerê Sûçî, tewerê Estana di vir de wek her du dewlet ne rejîm dewleta Tirkiyê, dewleta Îranê zaîd serpereştiya Rûsya heq dan xwe Ku va dozê ji ji Cinêfê bînin ba xwe û 22 54 nemînê. Nûke ez zêdetir behsa Tirkiye û rejîmê bikim. We çi hest pîlanekê kiriye dîsa dijî Kurdan ji ber hindê hîn dibêjin çareseriyek destê wan de nîne? Zanê ne tenê dijî Kurd e, dijî xelkê Sûriya gişkî ye. Wextê wextê ku her di rejîm bi tenê bêjin de ka em Diyalogê bikin, guftûgû, sulhetiyê. Wextê Kurd, Kurd her tim zererê dikin eger terefek nêvdewletî nebê. Niha ew biryara 22 54 beşik Kurda tê de ye. Bes kivaneka biçûk nûke terefê nêvdewletî kî digel Kurda ye? Ne ne. Taybetî ji ser vê meselê. Di va dozê de, doza Kurdî, min got doza Sûriyê, gelek dewlet li Cinêv. Niha, niha bûye doz ketî destê Tirkiye û Sûriye. Bila mamosta Nûrî, mebesta min jî alvêrê. Madem doz ketiye destê Sûriyê, rejêmê û Tirkiyê de. Tu dibêjî herdem Kurda zirer dîtiye. Îlle eger terefekê nêvdewletî digel Kurda be. Nûke gît kî digel Kurda ye, li dîv banga meselen PDKSê û Kurda be. Dibêje babo tiştekî wisa çênabe, divê nêvdewletî 22 54 me heye vêt em dîv wê çareser bikin. Kî digel Kurda ye nûke? Aniha ev dewletên wek Tirkiye û Sûriye, Heq didin xwe dewletin cîran in. Û ji xelkê re dibêjin em ji bo xatirê Kurda û bo xatirê Ereba bo xatirê filanî em ne mecbûr in dijîtîk wek çawa bi erebî dibêjin tewîl el emed dirêj nakin dirêj xawî. Aniha heq dane xwe guftugoyê bikin wek du dewlet cîran planin berê di navberê wan de planin emnî hebûn meselen Adana yek 1998 di Adana yek de gelek tiştin yanî ew bûn tiştin hesas tiştin emnî Adana yek 1998 bi wê ew ê Abdullah Ocalan teslîmî Tirka kirin yan ji Sûriye derkirin beramber a Tirkiya xetayê bir. Xetayê aniha aniha bihna Adana Adanak dû dibe. Bihna Adana dû madem heye û hîn jî hest pê dikin. Amerîka jî serdana we kiriye nûnerê Amerîka. Mebesta min ew e Amerîka li pişta we ne li dîf we tên dê Amerîka hêli tiştekî wisa bête kirin. Zanê Emrîka dewletik e. Emrîka li pey berjewendiyê xwe ye. Yanî eger em xwe bikin geşbûn û em em mutefail bin û em bêjin Emrîka pişta me ber nadê der, divê em bizanibin ka ka peywendiyê navberê Emerîka û Tirkiyê çi ne. Li ser çi bingehê ne. Emerîka li Tirkiya dinirê, dewletik di NATO de ye. Ceyşik di NATO Emerîka wextê li Tirkiya dinirê ne wek rejîm ne wek Erdogan dinirê wek dewlet. Wek dewlet. Ebro firoka jî bidinê. Yanî wek dewlet wek NATO li Ukrayna jê re lazim e. Li dijîtî Rûsya jê re li Ewropa jê re lazim e. Yanî ha eyna meselan hevdey mehê yanî kombînek girîng heye. Serokwezîr ew wezîrê dervayê Tirkiya derê Washingtonê. Ka wê çi bike, ka wê çi ew jî aniha meselan dibêjin navberê Sûriye û Tirkiye hatin rawestandin. Ew diyaloga hatiye rawestandin heta ku ew ji wir vegerê ka çi ye. Ême yanî Amerîka gelek tecrûbê xwe li Rojhilata Navîn yanê tiştê wisa gelek kirine. Lubnan ji xelkekî re hîç. Ez bakim baweriya we kêm bûye bi Amerîka. Ê ne baweriya me kêm bûye. Baweriya Efxaniya kêm bûye, baweriya Siûdiya Erebistan kêm bûye, baweriya xelkê gişkî. Çinkê çinkê her didê berjewendiya yanê Lubnan ji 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 filanê re hîşt. Iraq 5000 şehîd û ew qasa pekewt û şek. Çareser çi dîsa vegerine ve ser biryara 22 54 re netewên hevgirtî. Yê me her em ê bêjin, em ê bêjin. Çi du dewlet, Tirkiye û Sûriye bin, xêrî wan bin, wextê kêşe bibin, madam UN'ek heye, madam komilgehek nêvdewletî heye, madam binemalek nêvdewletî heye, divê çi doz hebin, çi gilî hebin li li ser esas û bingehên nêvdewletî çareser bibin. Me beryarek heye 22 54 em dizanin Îran û Tirkiye û Rûsya nahêlin ew beryara cîbecî bibê. Bes Bes tiştê ku rast û durist bo Sûriya 22 54 e. Kurtî kongreyê we di rêkê de dê kengî bikin? Li Hewlêrê yan jî? Di katik gelek nêzîk, di wextik munasib de, li cîkî munasib em ê kongre bikin. Cihê munasib neyê diyar e? Na heta niha. De ne yanî katik Biryar nîne. Katik ne dirêj e, beryarê li ku ne li ku ne bêlî ye. Bes wê kongrekî baş be. Tamam. Birêz Nûrî Birîm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDK-Sê yên gel me de bûn. Gelek spas bo me. Gelek xêr. Spas.